Aç ağzını bebeğim. Anne. Were. Kabide mi? Tamam. Bak bak kabını oraya. Ne kadar yani? Yani. Kaba caneta. Başladın teyze. Une areva vekiriye ha? Kesek de yani vekiriye ma piştravê de meyzine zaten. Ve saata vakti are. Na. Nave saate kaç? Herkes diişi خويا ya. Are. Are. Ez ê bisekine pêşî ez ê pêşî axivim û xwarina xwe dewam kin. Heva roj baş wera îro jî rojeke min e ya yani sebînê ya rojeke min e gelekî xweş e gelekî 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 bi qîmet e li cem me. Ev piştî 6 sala ev 35 salê me ya li vê mehela Nisêbînê vê kolana Nisêbînê em dimênin. Em ev cîranê di vê mehelê de hemî bê em berê kî bûn dîsa em eynî ew dimênin. Heval rast e ne rast e? Min hemû şahidin. Ev cîranê me ê mezin ê mezin yani ê ku piçkî di emrê min de û ji min piçekî meztir. Vece ev zarokê we û zarokê me hemî bi çûçkayî nû Xwedê dane hevalê hevin heta roja îro. Zarokê me hemû berdora mezin. Hemû mezin bûn di hevdora. Yek li Stenbolê ye, yek li Qoserê dimêne, êdî li vê derê dimênin hemî. Walla gelekî spas. Malî ava ez dixwazim hinkî hûn çîroka min jî guhdar bikin. Çîroka min pir xweş e. Em hemî niha hatine vê derê cem me, hatine dîtina me. Me bêriya hevdû kiriya. Hêkesîr pir jê hes dikir. Em hemî ber ew bêjê. Erê. Niha ne ser têz bên me ser te. Eva yek jê şahid qîza ew yani em dibin weke qîza xwe ha me em hevdû re mezin bûne. Merhaba şöyle. Erê. Selametin. Belê zarokiya me li vir derbas bû rastî wê demê jî xelkan gulhat timiyên xwarin me çê dikin. Ji bo me ji goştê qerxa xweştir e. Rastî gelekî tamayê xweş e destê sax be hêvîdarim hûn ji rojekê tam bikin û niha ji me jî noşîcan bin. Aynı. û roja got miştera anî diya te çi got te got te got xeltîkê got te hêkesîr çêkir xeltîkê qurbanê te piskekî ji min re bêne malê. Ya bu kar çi ye? Vê cem jê re bir min danî ser dezgeh got ev çi kerafiyet ji min. Gavek dî, gavek dî ez ez berdewam dikim. Gavek dî dayika me şandim got her beş xeltîka xwe kasêniyek dihe Aynı. Got ev çi kerafiyet te bêhna vê sîrê berda hundirû. Em got ne qîza te daw dike. Wê gotiye min got te çêkir bêne. Vê got Ke piştî got xelas kirin. Hat tepsik anî got dayê me hêketî sîra te nemaye min got walla hindik maye qîza. Got dayê walla em ser pev çûn ka dîse bide min. Min rabû tiştê got mayîn dîse xiste tepsikê de û min dayê de. Ve cenha hatine mihvandarî min mijwar hêke sîr çêkir. Walla afiyet be ji we re. Hemî jî jê hes dikin. Ve me bakir ê gormalê jî bûn me bakir wa me got werin. Got xeltika gul hat em gelkî wê hêke sîrat em ji bîr nakin û hingî me bêriye kiriye em nizanin çêkir. Min got deka bisek nezê çêkim û zê bakim wa. Ve hinek ji wa ji xwe hatibûne mêvandarî êdî jî min got werin kerem kin ser hêke sîrê. Cîran nû vêce ez dixwazim û jî piçkî biaxivin ser cîrantiyê ser zamanê berê. Silava li hevalê jî hemû bika. Ev hemî zarokê hevalê zarokê min in ê got pev re mezin bûne. Vêce niha zarokê me kanî. Vêce niha ev jî zarokê wan e. Bay bay bikin ji wan re. De haydi. Vêca ev jî zarokê wan e niha ev ji hevdu wilo eynî wî rengî hes dikin û li hevdu rûniştine we hêke sîr nexwar me ji wan re şebeş û fetîx daniye. Qurbana ma çi zarok ne şêrîn in maşallah. Yanî qet me bîra va roja nedibir ku wê halo zarokê wa çê bibin, wê mezin bibin, em ê rojkî wisa bi vî rengî em ê gihine hevdu. Bi rastî kêlîkê gelkî xweş in hevalno. Ji bo vê keyfê îro me ev YouTube vekir. Gelek ji wan naxwazin ku. Ev jî keça me min e. Ew jî keçika keçikaya gun hat axivî. Û bimêne di xweşiyê de. Sax bê. Civateke gelkî xweş e bi rastî. Min ji bo vê keyfa xwe min vekir min got min xwest got ez tiştê di nava xwe de bo re behs bikim. Min got min got wek malbatê ne ji min re ez ê bo re her tiştî behs bikim. Kêlîkeke gelekî xweş e yanî piştî piştî nehdeh sala ev nehdeh salê me wisa lev negihane hevdû. Ew kêlîkê berê dîsa hatin bîra me. Bi rastî ez gelkî gelkî keyfxweş im. Gelek spas Yusuf. Sax be tu xêr hatî. Rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Em pir pir qerebalix in wek mela dawetê lê hatî. Gelekî spas malî ava. Kêlikê halo pir xweş e. Bawer bikin weke ku Xwedê zûka da me dinyayê. Ev jî vê ce zarokê wan e bine çi zarok ne şêrîn in me xwe. Erê bi Xwedê. Gelekî spas malî ava. Sax bin malî ava rehmet dê bavê Xwedê ji we razî be. Xwedê me wekî din haziriya wa kiribûm yanî me wekî dî xwarin marin hazir kiribû yanî dolma jî min hazir kiribû min goştê xwe jî hazir kiribû nehişt got na got ez dixwazim got têkesîrê xwe dayê ji me re çêkin min got were bêje yêkesîrê. Ev xwarinê me ne pir li va dera nayêne çêkirin wisa dayika min çê dikir berê. Em elimî ne cem we got em yanî aliyê qezê cîranê me exlebe aliyê qezê tepe ne. Got em ve xwarina nizanin. Vê cî piştî got me çêkir ew jî wisa elimî bûn tema êhlandin wa jî tir çêdikir. Vêce ev niha çîroka xwe dibêjin. Hineka hinek ji wan mêvandarî min bûn, hinek ji wan jî li malê bûn. Telefon vekir got ecele werin got xal dayê got hêkesîr çêkiriye. Got were de ji bo tu bigihê ser. Ya Allah sax bin rehmet dê bavê Xwedê ji we razî be. Malî ava. Xwedê emrê we dirêj bike înşallah. Piçkê hineka ji wan nexwest ku ez wa bidime xuyakirin ji bo wê yekê hemû nedane xuyakirin. Nexwe pir hebûn bêhtir in. Civateke pir xweş e hevalino min ji bo wê yekê bo re behr vekir gelekî spas. Ê ji xwe min dixwest ku hûn bêjin. Hê? Heta tu terhê kesî rê bixwe hişê te were serê te? Tê kengî bivekê? Ê bence te sikê xwe ve tişe nekiribane piçkî biaxive peyra. Hê kesî xilas nabê. Ay de. Walla ez dibêjime de ez bim ka piçkî biaxivin ser rojê me derbas bûyê jiyana me got derbas bûye çawa derbas bûye. Dibê ne heta em zikê xwe dagirin hê kesî hevalê min hê tê de ne yani. Vêca ez dew dikim ez dibêjim ez bim. Nana xwarinê dixwin em sebes dixwin. Erê êwe hê kesîr nexwar kurê. Erê. Bê keyfa me xweş e bê hevalê me hemû cem me. Keyfa me xweş e hevalê me hemû cem me ye. Merheba ji werê roja we bi xêr hêvîdarim hûn tev di baş bin û silamet bin. Em niha li Nisêbînê ne li kolana me yî zaroktiya me derbas bûye. Em mêvanê xaltika Gulhat in. Bi rastî xwest xwarinî cur bi cur an cuda ji me çêke. Lê me xwest xwarina me yî zaroktî hêke sîrê ji me çêke. Em gelekî îro kêfxweş in em tev de giyatinin hev. Bi rastî civata me jî sifra me jî gelekî xweş û dewlemend e. Xaltika Gulhat yanî çawa bêjin em bawer bikin ji dayika xwe wisa cuda nagirin. Em ev mehel tev de wisa wek malekê bûn. Wê demê wateya cîrantiyê bi rastî gelekî cuda bû ne wek niha bû zaroktî jî wisa. Wek îro û go dema em bînin cem hev gelek zêde cudabûn dikeve navberê de. Ew jî tu bikin neke wext her gew werdigerê mirov jî di nav dem de werdigere. Tiştekî mere bikin hat neyî. Hûn dibînin belê niha nav vê hêkesîrê de xeltka gul hat nav hêkesîrê ji bilî sîr û hêkê tiştek heye gelo? Rûna hêkê xwe li pê diqelêne û sîra xwe dixine nav dor xweya xwe û hew tiştekê dî tune ye. Yani ev e. Hêkesîr wisa çêdibe bi avê. Ez dixwazim gelekî kurt qala zaroktiya xwe û wê demê û niha bikim. Bi rastî wê demê gelek zêde tişt destê me de tune bûn. Em tenê dirûniştin, me civat dikir, me ji xwe re qala gelek tiştên cur bi cur dikir. Lê niha îro bi rastî em zaroka digihêjînin cem hev, ê ra destê xwe davên televîzyonê, destê xwe davên înternetê, youtubê. Tiştekî xwezayî nemaye êdî. Yanî xwezayî bi her awayî hatiye xerakirin. Loma bi rastî ev jî xemgîniyek min ê wek dayikekê ez dibêjim. Lê Xaltîka Gul hat wê demê gelekî baş dizanim. Di wî warî de tu pirsgirêkê me tune bûn. Em gelekî ruhekî azad bûn, gelekî em gelekî bextewar jî bûn. Bi rastî erê ew derfetê me wê demê û niha zêde ne wek hev bûn. Lê bi her awahî em zarok nî zêde zêde bextewar bûn. Hêvîdar im carek din em gelekî zêde ser mijarek Berfireh biaxivin civatê bikin niha bimînin di xêr û xweşiyê de ez didim dest Xaltîka Gulhat silav û rêz. Gelekî spas. Gelekî spas. Erê ev hem hem dibe yani çawa bêjim wek qîza me yani Çûke tev de mezin bûne bi rastî ne ku ez û diya wê diyê we. Lê belê silav û rêz ji bo we jî hûn bi xêr hatin. Gelekî spas. Vêce zarokê me jî eynî wisa bûy rengî bi hevdû re. Zarokê me jî wisa mezin bûn. Diçûn zanîngehê li malê me çay divexwar, em pevre digeriyan, em Newroza pevre bûn. Heya saet yekê şevê civatê me wisa em bi hevdû re bûn yanî ji xwe jiyana welatê me hûn hemû jî zanin bê çi. Silav qurban silav ser çava tu bi xêr hatî. Vêce ême ez nizanim ez dibêjim jiyana me gelekî cuda bû ji ya her kesî. Em wek malbatekî bûn di mihelê de ava yek jê di rexm min de ye. Ew jî bû bûka apê xwe ji Zê hate Nisêbînê. Yanî zarokê me wextê nû çêbûn li cem hevdû me me mezin dikirin. Karê kî ji me hebû me zarokê xwe danîn be hev û em em wisa diçûn sûka em diçûn devera me karê xwe dikir me paqijiya xwe dikir. Yanî wek malbatekî bi rastî ez îro gelekî kêfxweş im bi vê roja xweş. Esel min jî gotina xwe qut nekir. Qîzem tu bi xêr hatî. Ser çava ûn tev de hatin. Ez gelkî kêfxweş im, min xwest ku ez we jî wek malbat we tevlî vê civata xwe îro bikim bi rastî. Ev jî hevaya yek me bû we ew jî hat. Erê Fatima heqê cîrantiyê de tê çi bêjê ji hevalê me re? Ne xweş Çiya me çawa çû? Tu were dere ha? Rojê me çawa derbas bûn, cîrantiya me çawa bû? Bisekine va yeke dî hat ez ê wê jî. Hela avsêkê ewil bide. Heval ew jî hatiye avsîrkê bixwe. Tu xêr hatî Fatima. Wilo hinek dibêjin. Erê. Û dilê me tije û me kêfa yê kir. Xwedê heta hay dilê me tije yî. Erê na wekî dî ser cîrantiya me yî ku ha em wek malbatekî bûn pevre. Erê eynen. Em hemî hemî walla erê hemî. Hemû malkê bûn. Erê walla. Rokê dilê hev ne ji xeynî hecî ji xeynî qisê û xeynî belehê pela. Em hemû tiştî bi hev dûr bin bi êş. Bi kula, bi derda, bi keyfê, bi daweta, bi qehrê, bi Ez hatim vê mehelê Aynen. Wala ku çi tiştê tehlike ne bû. Diyan. Yani wisa rojê me wisa çûn heva noxtê ku ez li wir jî bûm me behsa va roja dikir ji we re. Tim wextê ku min civat me civîn çê dikir min digot ew min digot wela cîrantiya me ev bû halo bû. Me way we cîrantiya me bi çavê xwe dît ev jî rojeke bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm ku hemû li hevdû gihane hevdû. Yek ji Qoserê hatiye, yek ji Stenbolê hatiye. Em evê dî jî hemû li vir bûn. Bi rastî em hîn jî cîranê hevdû ne. Û heya em bimirin jî înşallah em cîrantiya hevdû terk nekin û em ji hev hez bikin. Em wek malbatekê ne em gelekî kêfxweş in van roja. Ez nayêm ciyê xwe em hê mehtê wir mala xwe xaniyê xwe ke sebra me nayê me Bêrsen min diyar. Ê wala hûn sax bi hemû dew em dixwazin we ew jî dibe wek berê. Cîran çawa? Cîranê me ji malbatê çermî. Rast e. Anî wisa bû. Em nexweşiyê me çê dibûn yanî erebê we hebûn ê min zilam nebû ê min zilamê tim li Siûdî Erebîstan wî çaxî dişixulî zarokê min hemû biçûçik bûn. Serê me êşe hebane ez ê telefona ji wan re vekim ez ê bêke dûr Yanî bi wî rengî mezin bûn. Cîrantîke gelkî xweş bû û welatê me jî ji xwe ne wek welatê xelkê ye yanî ji aliyê arîka pir hez dikin ew ji xwe ew ew geleneka me Kurda ye yanî. Înşallah wisa berdewam jî bike. Min xweş got xwest ez vê kêlîka xweş bi we re behs bikim. Bimêne di xweşiyê de roj baş înşallah rojê xweş pêşiya me hemû ka be. Serkeftin ji me teva re. Kiye Selma? Evîn çima nayê girtin? Kiye?